Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbîl alemîn. Wesselatu wesselamu ala rasulina Muhammedîn ve ala alîhî ve eshabîhî ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re bên. Selat û selam li ser Pêxemberê Rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û selat û selam li ser alê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de Qisetekê ez ê ênime ziman, ev qiseta ku em bêjin di derheqê qenciya ku miho bi diya xwe bike, wextê miho qenciyê bi diya xwe bike bê miho digihê çi mertebê em ê behsa wê bikin. Malûm a di Quranê de jî Xuda Eze we Celle gotiya ji Xuda re îbadet bikin û biya dêwbavê xwe bikin. Qenciyê bi dêwbavê xwe bikin. Pêxember aleyhî selatû we selam jî gotiye qenciyê bi dêwbavê xwe bikin. Heta carekê yek hatiye ji pêxember aleyhî selam pirsiya, gotiye en însanê go ez laîqa ez qenciyê pê bikim kî ya? Pêxemberê Xuda gotiye diya te ya. Cara duwa pirsiye dîsî gotiye diya te ya. Cara siya pirsiye dîsî gotiye diya te ya. Cara çara gotiye bavê te ya. Yanî hem bi emrê Xuda hem li gorî hedîsa pêxemberê Xuda gerek miho qenciyê bi dê û bavê xwe bikê. Ka wextê ku miho qenciyê bi dê û bavê xwe bikê çi qedir û çi qîmetê wî heye, çi mukafatê wî heye bi hîkayetekê em ê ênne ziman. Hezretî Mûsa malûma pêxemberê Xuda bû. Ji Ûlûl'ezma ye. Yanî yek ji wan pêxemberê ku qedr û qîmetê wî li cem Xuda gelekî mezin e. Dibê rojekê Hezretî Mûsa ji Xuda dua xwest, got Ya Rebbî, ez dixwazim cîranê min î cennetê ez dinyayê de ewî nas bikim. Ka li cennetê kî bê cîranê min, ez dixwazim ku ez niha nas bikim, ez herim wî ziyaret bikim. Xuda Azze we Celle wehyî ji Hezretî Mûsa re şiyand, got ya Mûsa, got li filan bajarî, li filan mehelê, di filan çarşiyê de dukanek heye, yanî dukana qesabiyê ya, zilamek goşt difiroşê qesaba, ew zilam cîranê te yî cennetê ye. Hezretî Mûsa birê ket berê xwe da wî bajarî, çû wê wê qesebayê, çû wê çarşiyê, çû ew dikan dît, çû cem zilam. Selam lê kir, li halê hevdû pirsîn. Zilam nizanê ku Hezretî Mûsa ye. Nizanê ku pêxember e. Ji Hezretî Mûsa pirsî, Emrê te, kerem ke, îhtiyaciyê te? Got ez hatime got îşêv ez mêhvanê te bim misada te hebe got ser sera ser çava îşê mêhvanê min ba lê belê ka em niha îş dikin tê malûma goştê me î hazir e mecbûr e em bifiroşin heta êvarî em ê tîcareta xwe kin wextê got bû êvar em ê bi hev re çine malê ser sera tu mêhvanê min î. Hezretî Mûsa got belê. Heta êvarî zilam tîcareta xwe dike, Hezretî Mûsa jî li dikanê ye li cem ma. Wextê ku bû êvar guhê diyê dikanê girin, vî zilamî hinek goşt hazir kir ku bênê malê kire sebiyekê de û hate mal. Malûm e zilam li malê îbtenê bû, kesî ku şîva wî wa çêkê li ber mala wî nebû. Hate malê, goştê xwe danî ser agir û xwarina xwe şîva xwe hazir kir. Şîva Hezretî Mûsa danî berê û hinek goşt wilo kire parçe parçe, parçê biçûçik hemû wilo çê kirin, gote Hezretî Mûsa, Goîşekî min heye, ez ê peyre werim, tu kerem ke şîva xwe bixwe, ez ê tu peyre werim. Dibê çû ji ji tewana odê sevîkek anî danî xwarê, Hezretî Mûsa meyzand ku va di vê sevîkê de. Pîreka tê de ya, pîreka yextiyar a, zeîf a, weka çûkî lê hatiye hingî wilqasî biçûçik a. Vî camêrî ew goştê ku hûr kirî, ew xwarina ku hazir kirî, wilo hindohindo weke ku çawa miho xwarinê bi devê zaroka ve dike, wî jî ew xwarin wilo piçik piçik bi devê wê pîrekê ve kire. Heta ku têr xwar, wextê ku têr xwar lêvê wê lepitîn, vî zilamî jî got amîn. Dibê Hezretî Mûsa jê pirsî got Xuda ji te razî bê ev kî ye ev pîrek? Zilam got got ev diya min e. Yextiyar a, ji taqet ketiya, nikarê xwarin bixwe. Tu dibînî ez halo xwarinê jê re hûrik dikim heta ku çikî xwarin dixwe. Û kesê kesî min jî nîne ku guh bidiyê da. Ez ne zewicî me jî, min got belkî ez bizewicim, pîreka min dilê diya min bihêlê. Ji ber wê yekê ez ne zewicîm, xizmeta diya xwe ez dikim, heta ku alheyatê bê ez ê xizmeta wê kim. Hezretî Mûsa jê re got, Go wextê ku lêvê wê lepitîn û te jî te got amîn, ew wê çi got? Heta te got amîn. Got çiqa wextê ku min xwarina wê dayiyê de min îhtiyaciyê wê pêk anîn, ji min re dibêje Xuda Azewecella di cennetê de te bike cîranê pêxemberê xwe Mûsa aleyhîsselam. Got vê duayê ji min re dike ez jî dibêjim amîn. Ez li ku û pêxemberê Xuda li ku, yanî ema diya min çawa dua dike ez jî dibê amîn, yanî min ne bawer e ku ez bibime cîranê pêxember pêxemberê Xuda, lê belê ji bo ku diya min dua dike ez jî heme dibêjim amîn, belkî Xwedê Teala min bike cîranê wî, lê tam umîda min jî nîne, çimku ti emelê min î zêde nîne. Hezretî Mûsa jê re got, Ku mizgînî ji te re bê, ez Mûsa ma, ez pêxemberê Xuda ma, Xuda Eze we Cella ez şiyandime cem te. Bi sebeb çi? Bi sebeb demekî ku te ev qencî bi diya xwe dikir, tu qedrê diya xwe digirê, ji ber wê yekê di cennetê de tê cîranê pêxemberê Xuda bî. Êdî gelî misilmana vî însanî wilo li diya xwe dimeyzand, nan nan xwarin jê re hûr dikir, bi devê wê ve dikir, heta ku têr dixwar, piştî ku têr xwar carekê têxiste sevîkê de û bi tewanê ve didaleqand, ji bona ku em bêjin mar bin, tûpişk bin, heywan yanî zirarê nedine vê nedine diya wî. Çunku bêquwet bûbû nikarîbû xwe muhafeze bike. Êdî vî zilamî jî îhtiyacê diya xwe pêk tanî û diçû dikana xwe, gotibû nîvro careke dî dihat xwarina wê dayê dê îhtiyacê wê pêk tanî, dîsî diçû dikanê, gotibû êvar careke dî dihat îhtiyacê ciya xwe pêk tanî. Diya wî jî jê re dua kirin, got Xuda te bike cîranê Mûsa aleyhî selam, Xwedê te bike cîranê pêxemberê xwe, duayê diya wî jê re qebûl bûn, ev însan bû cîranê pêxemberê Xuda, bû cîranê Mûsa aleyhî selam û Hezretî Mûsa hate mala wî, hate cemê. Bi sebeb çi? Bi sebeb ku qencî bi diya xwe dikir. Bi sebeb ku diya wî jê razî bû. Gelê misilmana Weysel Qeranî jî wa navê wî bihîstiya, bi çi bû Weysel Qeranî? Pêxember aleyhîsselam cibê xwe, hirqê xwe hediye kir jê re, bi sebeb çi? Ji bona ku Weysel Qeranî Însanekî mutî'ê emrê ciya xwe bû, biya diya xwe dikir, ji xebera diya xwe der nediket. Heta dibê wextê ku xwest ku herê Pêxember aleyhîsselam bibînê, mishade ji ciya xwe xwest, diya wî got here. Here mala Pêxember, î li mal bê tê wî ziyaret kê, ne li mal bê vegera, wî jî got temam. Hate mala Pêxember aleyhîsselam, Pêxember aleyhîsselam ne li mal bû, li hêviya Pêxember aleyhîsselam nesekinî, careke dî li piyê paşî. Ji Medîna Munewwer berê xwe da Yemenê û hate Yemenê. Heta ku Pêxember aleyhîsselam ji Hezretê Umer re got ku wextê ku hûn wî bibînin dua jê bixwazin, bila ji we re dua bike. Bi sebeb çi bû? Bi sebeb ku qencî bi diya xwe dikir, di emrê diya xwe de bû. Edî gelê misilmana însanekî ku bixwaze ku Xwedê jê razî bê, bila qedrê dêwbavê xwe bigire. Însanekî bixwaze ku herê cennetê, bila qedrê dêwbavê xwe bigire. Însanekî ku bixwaze îşê wî biedilê, hem di dinyayê de îşê wî biedilê, hem di axretê de jî cihê wî î xweş bê, bibe cîranê pêxembera, bila qedrê diya xwe bigirê. Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku qedrê dê û bavê xwe digirin, ku dê û bavê wa ji wa razî ne. Xuda Azze we Cella rehmê li dê û bavê me bike, bê çawa wextê ku ema biçûk bûn wa jî rehm li me dikir û merhamet li me dikir û şefqet li me dikir. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.